Piçekine behsa dengbêjiyê çawa dest pê kir bineke behsa wê bike. We çawa dest bi gotina stranan kir ji xwe nêvê xwe jî stranek Em berî genc bûn, cihal bûn, eşqa me dihat, em çûne ber hewî, ber pêz, êlatê feqî ne. Em êlatê em diçûne zozana. Zozanê me hew. Em diçûn, me kulam digot, eşqa me hew pir û me digot. Ema diha em yaştan sonra eşq meşqa me tune me qasî nayê. Êdî kemtir bû. Dema hûn ciwan bûn hûn diçûn zozanan û we li wê dira dengbêjiyê stranan digot ne wisa? Wê wextê. Lê konê mala bavê me hebûn, konê mala bavê me 15 pêjder bûn, bavê me zengîn bûn, em diçûne qîzê zengînan bûn, ber pêz bûn, ber kon çîtê me hebûn, çadir, cot vedigirtin. Newda. Lê. Û we wê wextê dest pê kir û hê jî û. Erê, hê çûktiya xwe de hema diha me got yanî xwe re bûne. Hetî wî ya şî bêjim, eşqa min tê bêjim. Ema par van nikarim. Eşqek çawa ye ku tu behs dikî, ew çawa ye ji hîs dikî yan ku tiştek dibînî tu dibêjî çawa dibe? Hema çi bûnim heman ez jê re tiştekî dibînim bêjim. Ne wisa? Erê. Ev hîsekî xweş e, gelek hêja ye. Te li ser nebiyê xwe jî stranek kilamek xweş gotiye. Erê min gotiye. Xwe kilamê ji me re bibêje. Etinga de perçe vano alo cirî ebiro Loro mise bengo alo gazî kiro Min bi fîkra çar te mirî lewa gel kiro Min pepe gira me me xonê lo temî ez kiro Noro serdo mezin.